Bismillahirrahmanirrahim. Têkilî û eleqa dînê Îslamê bi heyata mirov re. Gelê xwişk û birayên ezîz û misilmanên hêja. Em mexlûqên Xuda ne. Eserên senetê wî ne. Êdî ew ji me çêtir bi rewşa me dizanê. Xuda dibêje, Wa nehnu aqrebu îleyhî min heblil werîd. Sûretê Qaf ayeta 16. Em ji rehê stûyê mirov nêzîktirî wî ne. Êdî qanûn û nîzama ku Xuda ji bo me şiyandiya bi hawayê qebûla teb'ê me ye. Xuda dibêje, Feaqîm wecheke lid-dîni henîfen fitratallahi elletî feteren-nase aleyha. Sûretê Rûm ayeta 30. Ey Muhammed! Tu berê xwe rast bide ewî dînê Xuda ku ewî hemû mirov li ser wê bingehê aferandina. Aha dînê rast û durust ev a. Resûlê Xuda jî dibêje, Her însan li ser qabiliyeta qebûla dînê Îslamê tê aferandin û tê dinyayê. Dînê me Îslam bi emr û nehiyên xwe hem ji bo ferdan hem ji bo Qewm û civat û dewletan heyatek xweş teqdîm û pêşkêş dike. Lewra Îslam di her meydanên heyata mirov de riya hîdayet û asanî nîşan dide. Xuda dibêje, Wa enne haza siratî mustaqîmen fettebi'ûhu we la tettebi'us subule feteferreqe bîkum an sebîlih. Sûretê En'am ayeta 153. Bi rastî riya min ya rast hey riya Quranê ya. Êdî gelê Mislimanan hûn li pey vê riya min bimeşin ji bo ku hûn ji bo ku hûn ji riya rast riya Xuda dernekevin. Nebin peyrewên riyên dîtir. Belê Xuda însan xelq kiriya ku îtaeta wî bikin. Îtaeta Xuda jî bi pêkanîna qanûnên wî çêdibe. Xuda dibêje, Ve men yebtexî xeyrel îslamî dînen felen yuqbele minhu. Sûretê Alî Îmran ayet 85. Çi kesê bi xeyr ji Îslamê li nîzam û qanûnek dîtir bigerê û bi wî emel bike, ew nîzam li ba Xuda asla ji wî kesî nayête qebûlkirin. Hem pêxember li ser navê Xuda garantî dide beşeriyetê ku dema bi qanûnên Xuda bigirin, Wê riya wan rast û jiyana wan jî xweş û asan bê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, Min li paş xwe ji bo we du tişt hiştina. Eger hûn xwe bi wan bigirin, tu car hûn riya xwe şaş nakin. Yek, Kîtaba Xuda Quran û sunnetê min in. Xuda ji bo mexlûqên xwe gelek birehm û şefqet e. Xuda dibêje, Ve huve erhemur rahimîn. Sûretê Yûsif ayet 64. Rehm û kerema Xuda ji bo ebdên wî jiya her kesî pirtir e. Hem Xuda tim asanî û qenciya ebdên xwe dixwaze. Xuda dibêje, Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Sûretê Beqera ayet 185. Xuda ji bo we bi her hawayî rehetî û sivikayî divê. Tu car bi hukm û fermanên ku ji bo we dişînê tengasî û giranî navê. Hem Xuda naxwaze ebdên wî guneh ebdên wî gunehan bikin û ew jî wan ceza bike. Xuda dibêje, Welew yuaxizullahu nnase bima kesebu ma tereke ala zahriha min dabbetin welakin yuaxiruhum ila ecelin musemma. Sûretê Fatir ayet 45. Eger Xuda kesên gunehkar bi sebeb gunehên wan heme bigirta û bê furset wan ceza bikira, heta niha tu kesek candar di rûyê zemîn de nedihişt, wê hemûyan bi sebeb gunehên wan helak bikira. Lê Xuda ebdên xwe yê gunehkar zû bi zû ceza nake, dihêlê heta mudetek navkirî, da ku hişyar bin û tobe bikin. Xuda jî wan efû bike, lewra Xuda zewqa mezin ji efûkirina gunehên ebdên xwe digire. Gelê xwişk û birayan, binêrin, Xuda dînê xwe çawa bi me dide naskirin, dibêje, Gelî awanên bawerkirina, dema pêxemberê min Muhammed gazî we kir bal wî tiştê ku heyat dide we, yanî asanî û rehetiya jiyana we tê de heya, ku qebûla dînê Îslamê ya, hûn. Cewab û bersiva Xuda û pêxemberê wî bidin, gaziya wan qebûl bikin, fermanên wan bi cî bînin. Lewra asanî û xweşiya jiyana mirov hem li vê cîhanê hem li axiretê girêdayî bi jiyana Îslamê ye. Êdî ev ayeta pîroz bi me dide zanîn dema qanûnên Îslamê di heyata mirov de tune bin, Mirov perîşan a. Ne mêjiyê wî rehet a ne jî dilê wî. Ji xwe heyata însanan ya îro jî ji bo vê heqîqetê şahid a. Gelê xwişk û birayan, Îslam sistayî û tembelî û tewekula bê xebat jî qebûl nake. Dînê Xuda hem ji bo heyata vê dinyayê hem ji bo alema axiretê xebatê emir dike. Xuda dibêje, Webtexî fîma atâkallâhu ddârel âxîre ve lâ tense nesîbeke mine'd-dunya, Sûretê Qeses, ayet 77. Ey însan! Çi tiştê Xuda li vê cîhanê li te qencî kiriye û daye te, her wekî mal û zarok, zanist û hêz û hunerên bedenî, tu bi saya wan li warê axiretê bigere, yanî bigihêje qayîlbûna Xuda. Û warê xwe yî axiretê ava bika. Para xwe ya ji vê cîhanê ji bîr neka. Lê para xwe ya ji vê cîhanê ji bîr neka, ji bo jiyana vê cîhanê jî xebat bika da ku tu şerpeze nebî û hewceyî kesan nemînî. Pêxember aleyhisselam jî dibêje. Destê bilind yanî destê xebatkar ku dayîn û ciwanmerdî jê çêdibê ji destê jêr ji destê hewce gelek çêtir a. Dîn ji îqtîsad û muamelên tîcarî behs dike bo alema. Hem Quran ji bo ku em di mizgeftan de hebs bikin daneketiya. Ji bo ku em sirf li ser miriyan û qebran bixwênin daneketiya. Ji bo ku em bikin lewhe li dîwaran daliqînin yan pê teberruk bikin jî daneketiya. Dînê Îslamê û Quran ji ceng û herb û sulhan behs dike, ji siyaset û îdareyê behs dike, ji ehkam û cezayan behs dike. Bi kurtayî dîn 24 saet digel mirova. Jê re rehber a. Di her meseleyê de jê re qanûn daniya. Dîn ji çarşî û bazaran behs dike. Xweda dibêje, Weylun lilmutaffifîn. Sûretê Mutaffifîn ayet 1. Cehenem ji wan kesan re bê ku dema malê xwe difiroşin kêm didin, lê dema distînin zêde digirin. Pêxember aleyhisselam jî rokê di bazara Medînê de ji malê yekî şibhe digire. Bi destê xwe ji binê komê hinek derdixînê dibînê ku şil bûya, lê hêrs dibe û wiha dibêje, Çi kesê li me hîle bike û me bixapînê ew ne ji ummeta me ye. Dîn ji her kar û xebatê behs dike. Xweda dibêje, Wekulû weşrebû we la tusrîfû înnehu la yuhibbul musrifîn. Sûretê Araf ayet 31. Gelî zarwên Adem! Ji wan tiştên ku ji bo we helal in bixwin, vexwin, lê di wan de dest destbelavî û îsrafê nekin. Lewra Xuda ji kesên ji kesên destbelav qet hez nake. Hem dibêje, Kulû min semerihî îza esmera we atû heqehu yewme hasadihî we la tusrîfû înnehu la yuhibbul musrifîn. Sûretê En'am ayet 141. Gelî Mislimanan! Evan çandinî û fêkiyên ku me dane we dema gihîştin û belitîn çaxa xwarinê ji wan bixwin û roya berhevkirina mehsûlê wan jî heqê xîzan û belengazan jê derxînin û bidin wan, yanî zekata wan bidin. Lê divê xwarin û dayîna xwe da dest. Lê belê lê divê xwarin û dayîna xwe de destbelaviyê nekin. Lewra bi rastî Xuda ji kesên destbelav hez nake. Dîn ji hiqûq û muhakemetên mucadelan jî behs dike. Dibêje, Fe in tenazatum fî şey'in ferudduhu ilallahi we'r-rasûlî. Sûretê Nîsa. Ayet 59. Gelî bawermendan, dema we ji bo tiştek yan di dozekê de bi hev re têkoşîn kir, eger hûn bi Xuda û bi roja qiyametê rast bawer dikin, ji bo jihevkirinê ew ê dozê bizîvirîn bal pirtûka Xuda Qur'ana pîroz û suneta pêxember. Ha ev hawa ji jihevkirina têkoşînan ji bo we gelek çêtir a, dawiya wê jî ji bo we gelek qençtir a. Hem dibêje, Fela werabbike la yu'minûne heta yuhekkimûke fîma şecere beynehum. Sûretê Nîsa ayet 65. Nexêr, ez bi Xwedayê te sond dixwim, heta ewan Durûyan, wan munafiqan, ji bo jihevkirina dozên di nav xwe de te nekin hekem, nabin bawermendên ji dil û bi rastî. Dînê Îslamê ji munasebetên cîrantî û aqrebatî û malbatî jî behs dike. Pêxember aleyhisselam dibêje, Ji aqrebayên te kesê têkiliya xwe ji te birî, tu têkiliya xwe jê nebira. Kesê li piçûkên me rehmê neke û ji bo mezinên me jî hurmet nîşan nede, ew ne ji umeta me ye. Muslumanê bi rastî ew kes e ku muslumanên dîtir ji dest û zimanê wî zerar nabînin. Hem dibêje. Gelî ciwanan, çi kesê ji we îmkanên wî hebin û karibê bizewcê, bila bizewcê. Sehabî Usmanê kurê Mez'ûn bi ro rojî digirê û bi şev nimêj dike. Lê têkiliya bi jina xwe re îhmal dike. Jina wî diçe ba Resûlullah Mêrê xwe şikayet dike. Resûlullah dibêje, Di dînê Îslamê de ruhbaniyet nîne. Yanî ne durist e mirov temamê wextê xwe di limêj û rojiyên sinet de xerc bike û terka heq û hiqûqê malbatê bike. Dînê Îslamê ji terbiya piçûkan jî behs dike. Pêxember aleyhisselam dibêje, mîrasa çêtir go bav li paş xwe ji bo zarokên xwe bihênê terbiya û edeba baş e. Ela inne ehsenel kelam ve ebleğen nîzam kelamullahil melikil ezîzil ellam.